Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enamê em gihane dersa xwe ya çara kîtaba Seydayê Mala Xelîlê Sêrtê. Di behsa melaîketa de. Melaîk ji bo wî hene bê eded, mudamî îbadet dikin bê meded. Hinek jê xewasin welî her yekî vebuhtê kirî ew ji bo şûlekî. Anasir cîharên ji wanên melek wekî îns û cin û nûra qismê gelek. Duwan û dime ax û cinan hewa di şeytanê nara ew ê bênewa. Ne mêr û ne jin bê xor û vexor in, li şeklanî qadir bi çeng û per in. Fena dê bibin ew biçin cennetê, ji bo ehlê wî re bikin xizmetê. Divê melaîk ji bo wî hene bê edet. Yanî melaîketê Allah Teala bêhijmar in. Hijmara wa bêhijmar in. Ji Allah pê ve kes nizane. Modamî îbadet dikin û dewamî îbadet dikin bê medet. Yanî bê hêvî û gaye û armanc. Ne weke me. Em îbadet ji Allah Teala re dikin ji bo ku Allah Teala ji me razî bibe, Allah Teala me têxe ceneta xwe de, me ji agirê ezabê cehenemê muhafaza bike. Ê wana mededek, gayeke we, armanceke wan nîne. Hinek jê xewasin welî her yekî. Hinek ji van melaîketa ê xase ne, ê sereke ne, ê neqandî ne. Vebuhtê kirî ew ji bo şûlekî her yekî Allah Teala vebuhtî kirî, yanî veqetandiya ji bo şûlekî. Allah Teala wa ji îş û karekî re veqetandiye. Weke niha Cebraîl ji bo wî wehyê ye. Îsrafîl piftkê sûrê. Mîkaîl îşê baranê û dexnê û hewayê. Munker û Nekîr suala qebrê ne. Awlo. Reqîb û Etîd ê ku ser milê însanî ne. Awlo. Her yekî ji bo îşekî ye. Malik ê ber deriyê cehenemê ye. Ridwan ê ber deriyê cenetê ye. Enasir cîharên ji wanên melek. Enasir yanî eslê tişta çar heb in. Melaîket jî ji wan enasiran e. Wekî îns û cin û eynî weke însan e û cin e. Ew jî ji wan ax, av û agir, ax û agir û hewa û ya dî çi bû? Nên hebêjî. Û nûr erê. Ax, agir, hewa û nûr. Erê. Nûra qismê gelek duwan. Yanî di melaîketa de tişta zaf ji nûrê çêbûna. Di me ax û di me de jî ya zaf ax e û cinan hewa di cina de jî zafê wê ji hewa ye û di şeytanê nar e û di şeytan de jî zehfê wê agir e. Naxwe melayket ji nûrê ne. Em însan ji axê ne. Cin ji hewayê ne, şeytan ji agir e. Di şeytanê nara ew ê bênewa. Di şeytan de jî ya zehf agir e, ew şeytanê bêhêvî. Û ji rehma Allah Teala bêhêvî wa. Ne mêr û ne jin bêxor û vexor in. Ne mêr in û ne jin in. Melaîket ne zilam in ne pîrek in. Nêrîtî û mêtî cem wan nîne. Xwarin û vexwarina wan nîne. Xew nîne. Li şeklanê qadir bi çeng û per in. Li her şiklî karin xwe têxinê de û bi çeng in û bi pirt in. Elhamdulillah. Fena dê bibin ew biçin cennetê. Wê melayket jî bimirin, niha namirin. Wate ku Îsrafîl pif kire sûrê, bi pifkirina ewil û êdî qiyamet radibê tiştekî birih namînê. Û êdî pifkirina dua û êdî hemû tiştê birih carekê dî sax dibin. Ew jî wê fena bibin, wê hene cennetê ji bo ehlê wî re bikin xizmetê û wê ji ehlê cennetê re ew ê xizmetê bikin. Baweriya melayketa ev jî şertek şertê îmanê ye. Kesê ku melayketa bawer neke, bê ez hebûna melayketa qebûl nakim, bawer nakim, ew dibe kafir yanî îmana wî weke ku bi Allah Teala nîne. Lewra Allah Teala dê melayketê min hene. Ew bê na wela ez melayketa qebûl nakim, eva naxwe gotina Allah haşa red dike li derewê dixulbênê, eva dîsa bû çi bû kafir. Waxiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.